Dubare dem baş temaşevanên Rojava TV vê carê em bi bernameyeke taybet li pêşberî we ne. Piştî ketina rejîma Be'sê ku 54 salan desthilatî li Sûriyê kir taybet ya malbata Esed û hatina Heyet Tehrîr Şam bi serkêşiya Ehmed Eşşerih û weke desthilata Şamê ya nû hatiye hilbijartin, êdî çavê her kesî li danûstandinên di navbera milê Rêveberiya Xweser û desthilata Şamê ya nû de bû. Her kesî pirsa wê yekê dikir û Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî herdem jî behs dikir ku hevdîtin hene û danûstandin bi hikûmeta Şamê re hene. Lê diho ev hevdîtin bi peymanekê ku ji heşt xalan pêk tê bi encam bû. Diho di saetên şevê de weke van kêliyan peymanek ji heşt xalan di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şer'e de hate îmzekirin. Tişta ku Dilê her kesî rehet kir ku êdî silava di navbera her du aliyan de bû ji bo çûyîna ber bi Sûriyeke demokratîk ya pêşerojê ve. Gelek xal yan jî di navbera heşt xalên peymana ku do hatiye îmzekirin de hene. Ji bo nîqaşkirina van xalan û di serî de Danîna yan jî parastina mafê Kurdan di destûra Sûrî ya nû de ku piştî pênc-şeş destûrên Sûrî ku tu mafê Kurdan nedabû wan, êdî wê mafê Kurdan di destûra Sûrî ya nû de parastî be, ev yek jî bala her kesî taybet gelê Kurd kişandiye. Ji bo nirxandina van mijaran û xalên nava peymana ku duho hate îmzekirin di navbera Mazlûm Ebdî û Ehmed Şer'e de em vê bernameyê li pêşberî we ne. Mêvanê me yê vê bernameyê li stûdyo Luqman Ehmê, Hevserokê Partiya Keska Demokrat, hûn bi xêr hatin. Spas baba. Gelek spas. Her wiha bi rêya Skypeê em ê berê xwe bidin Almanya ji wê derê. Doktor Tariq Hemo lêkolîner di navenda Kurdî ya lêkolînan de. Doktor Tariq hûn jî bi xêr hatin vê bernameyê. Dem baş, silav ji bo te û mêvanê te. Gelek spas birêz Luqman ger em ji gel we dest pê bikin. Destpêkê ev peyman hatiye îmzekirin û ji heşt xalan pêk tê. Beriya ku em derbasî xalên peymanê bibin, di demeke wisa hestiyar de û di nava geşedanên bilez ên li Sûriyê rû dan de, îmzekirina peymanekê bi vî rengî ku di serî de mafê Kurdan tê de parastî be hûn çawa dibînin weke partiyeke siyasî? Dem baş ji bo we û temaşevanên hêja û hem ji bo mêvanê we yî hêja. Bi rastî tiştê ku doh ser ragihandinê hate diyarkirin weke nexşereyekê ji bo pêşeroja Sûriyê derdikeve pêş. Dema ku ew xalana hêdî hêdî mere dixwîne hevokê ku tê de hatine balê dikişînin. Di hundirê wan hevokên ku heyî de heger bi van mînaka berdewam bin ev danûstandina û her komîtê ku wê bêne avakirin ji bo danûstandinê, ez dibêjim pêşerojeke qenc ji bo gelê Sûriyê bi tevayî û hem jî bi taybet ji bo gelê Kurd. Yanî çima ez vê meselê dibêjim ji ber di Xala yekemîn di wisa dibêje, Aneka yê ku hatin desthilata Şamê digotin em destûrekê deynin mînak yanî ne yekî ku misilman bi gerek nebe serokê Sûriyê, nebe serokwezîr, her wiha gelek kar û barên siyasî ji pêşa wan dihate girtin li gor nerînê wan. Lê dema ku em di xala yekemîn de lê dinerin dibêje tu astengî Ne ji aliyê ol de, ne ji aliyê netew de li pêşiya tu welatiyê Sûrî tune ye ku têkeve hemû astên karmendiya siyasî di hundirê Sûriyê de. Baş e. Eva ya. Baş e. Te xalek pir girîng anî ziman. Te behsa axaftinê wan î destpêkê kir û piştî ku ev peyman hatiye nivîsandin, çi zemîn hat avakirin da ku ev guhertin di hişmendiya vê desthilatê çêbû? Ana û çi di hişmendiya wê de çêbû çênebû, nerîna min de zerfê siyasî ku Rojhilata Navîn tê re derbas dibe û taybet Sûriyê ku tê re derbas dibe, desthilata Şamê mecbûr kir ku êdî li kes nabigere xwedî hêz. Li sazîna bigere xwedî hêz. Di hundirê Sûriyê di ji bilî. Rêveberiya Xweser ji bilî Hêza Sûriya Demokratîk hêzeke ku derbasî hundirê Şamê bibe, bibe şirîkê desthilatdariya Şamê û karibe tişta sererast bike di hundirê Sûriyê de mixabin tune. Ji bo wê gava ku avêtin ji ber berî wê Carek din jî me li televîzyona we got, me got ev gavên ku davêjin, gavin bi zanebûn davêjin, dixwazin pêşiya gelek tişta bigirin. Lê dema ku bûyer di hundirê Sûriyê çêbûn û bi taybet li ber ava Sûriyê, êdî wan dît xefka ku ketinê dê. Ku wisa berdewam bikin, êdî dinya ji wan re qebûl nake. Yan wê careke din rewşa xwe û rewşa pêvajoya siyasî berçav derbas kin û ya careke dîtir weke ku Konseya Ewlehiyê li DAIŞ'ê nerî û şerê wê kir ku ew jî têkevin wê riyê de û dî şerê wan bibe. Ji bo wilo di bin van zextê mezin de mecbûr bûn dest avêtin Rojhilatê Ferat, Rêvebiriya Xweser, Hêzên Sûriya Demokratîk. Yan jî ji bo wê ez dibêjim Ev xalên ku hatinin ne xalên îro ne û ne ê do ne. Ev xalana di civîna yekemîn di navêna Birêz Mezlûm Ebdê de û Ehmed Şer'a de ev xalana daxwaz bûn lê wê çaxê qebûl nekirin. Aneka şert û merc hatine guhertin, dîtin rewşa wan xerab e, her wiha gerek alîkî hebe ku demokrat be, dinya wan qebûl bike. Bê bibe şirîkê desthilata Şamê û êdî ew gavên ku hatine avêtin di avakirina saziyên netewî yanî ê Sûriyê bi giştî êdî carek din ber çav dibê derbaskirin. Yanî mînak ew diyaloga Sûrî Sûrî ku derxistine pêş yanî gelê Sûrî va li hevdû rûdinê û êdî tiştê xwe dibêje û li ser wê êdî ava kirin ku em komîteyeke ji bo avakirina destûra Sûriyê derxînin pêş. Evana bi vê îtîfaqa ku çêbû evana giştik weke bi kurdî dibêje çûna xwe. Yanî mecbûr e careke dîtir komîte ku bê avakirin ji bo danîna nivîsandina destûra Sûriyê gerek bi rengekî ji renga hebûna rêvebiriya xweser netewên di hundirê Sûriyê de çi pêkhateyên çi ê olî Çi ê netewî di hundirê Sûriyê de di hundirê wê cihê xwe bigirin da ku destûrek ji bo Sûriyê derkeve, destûreke ji bo hemû welatiya be, ne ji bo beşekî ji vî welatî. Rast e Sûriyê berî aneka bi rengekî dimeşiya yek tenê wek Hizba Be'es li gor prensîbê xwe dimeşandin. Îro roj piştî 14 sala ji şerê navxweyî, ji koçberkirinê, ji kuştinê, ji talankirinê, ji wêrankirinê Sûriyeke dîtir nema bi wî rengî tê avakirin. Ji bo wilo vaya di nerîna min de lêvegerek bû ji rêvebiriya Şamê re ku careke din pêvajoya siyasî serrast bike û weke ku Di kongira Eqebeyê de hatibû diyarkirin xalên gotê de derketibûn pêş gerek li gorî wan gavan gava bavêjin yanî cudayî wê wê bibe mîna DAIŞ'ê di hundirê Sûriyê de û wê çaxê hemû Dewletên ku hêzên wan Sûriyê de heye hem koalîsyona dijî terorê dibe di rewşekê de dijberî xwe bibînin û êdî çi hemû tiştê ku bi dest xwe xistinî jî winda bibin. Ji bo wilo min bal kişand ser xala yekemîn bê çi dibêje ji ber dema ku Komîta destûrê hate avakirin, hinek prensîbê wê yên derketin ji derve, dondurê wê de ev tiştana tune bû. Yanî tiştin gelekî timî bi aliyekî tenê dibirin. Ê aneka dema ku ev xalaya hatiye imzekirin, dibêje gerek kîjan hemwelatiyê Sûrî hebe, ola wî çi be, netewî wî çi be, kare bigihêje asta herî bilind di hundirê Sûriyê de gorevebiriya vî welatî bike. Ji bo wê evaya xalekî nerîna min de gelekî giring e û gerek bi baldarî hemû kes wê bixwîne. Yanî dibe ne weke carna hinek dibêjin kanî wê dewleta Sûriyê bi çi rengî bi wê elmanî bi ya yê medenî bi ya yê misilman be. Erê Di xalê de negotiye elmanî lê dema got lê binere, di naveroka yê de binere wateya ku dewleteke Sûriyê. Bi kêmanî wê dewleteke sivîlî bi yanî medenî bi, wê ne dewleteke olî bi û evaya nerîna min destkeftiyeke baş e ji bo gelê Sûriyê bi tevayî. Belê baş e Doktor Tariq ger em werin gel we dubare hûn bi xêr hatin vê bernameyê ger em behsa vê peymanê bikin ev peyman Çi guhertin xist ser em bêjin proseya siyasî ya veguhêz li ser asta Sûriyê bi giştî ku beriya wê na wek birêz Luqman Ehmê jî anî ziman Sûriya em bêjin yek netew yek dewlet nîşan da heta bi komîteya wê ya destûrî ku ji xwe re ava kiribû ku ji heft kesan pêk dihat Tevahî ji yek ol û neteweyê bû. Gelo ev peymana di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Ehmed Şer'e de hate îmzekirin, proseya siyasî ya Sûriyê çawa veguherand? Dubare silav. Yanî ev peyman bi rastî wek girîngtirîn bûyer piştî rûxandina rejîma Esed hate xwendin. Li Sûriyê piştî rejîm têk çû û ew koma eskerî hat ser desthilatdariyê, ev duyem bûyerê ya ku vî şêweyî hatî qewimandin, hatî rûdan, yanî bûyerek girîng e. Bûyerek qederê Sûriyê tayîn dike, pêşeroja Sûriyê diyar dike. Em li vir behsa Qesedê dikin, yanî hêzek ne ji rêzê ye. Ew hêza ku DAIŞ têk bir, ew hêza ku 5-6 milyon insan parastin, Reqa ji destê DAIŞê xelas kir ya ku dixwest Reqayê bike paytexta xwe. Em behsa herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Ez vê gavê çawa dixwînim? Bi rastî du alî hene. Yek jê sembolîk e. Û yek jî yok naverok. Yanî ya sembolîk çi ye? Go birêz Mezlûm Ebdê General Serfermandarê Qesedê çû Qesra Gel li Şamê bi serokê demkî yanî ê niha Ehmedê Şera ji aliyê civaka navnetewî jî hatiye qebûlkirin mil li mil beramber li himber hev ev peyman îmze kirin. Wek di kesên herî girîng li Sûriyê. Di şexsê xwe de birêz Mezlûm Ebdê Qesedê temsîl kir. Min diyar kir Qesedê hêzek ne ji rêzê ye, ne li Sûriyê tenê li tevahiya herêmê ser asta navnetewî jî hatî naskirin. Rêveberî temsîl kir, Kurd temsîl kir. Yanî em bêjin mêvanê we jî diyar kir yanî Kurd heqa sal bêmaf in. Ema îro çûna qesra gel û imzakirin li gel serokê vê dewleta ku navê Sûriyê yê li ser navê Kurda tiştekî gelekî girîng e, tiştekî dîrokî ye bi rastî. Kurd hatin naskirin ku di vê komarê de hêzek bingehîn in, netewa duyemîn in, wê mafê wan tevahî bête dayîn. Belê. Baş e te got Kurd neteweya duyemîn in di Sûriyê de. Wate divê di destûrê de wek daxwaz Kurd netewa duyemîn bi xwe bên hesibandin? Yanî wê destûra Sûriyê li gorî nêrîna min li gorî ku yanî peymanê de hatî jî diyarkirin wê Kurd wek netew werin lêvekirin ji ber ku li Sûriyê duyemîn netew Kurd in. Yanî Kurd em ne tenê behsa herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê û em behsa Efrînê dikin yan jî Helebê dikin em behsa Sûriyê dikin. Li Sûriyê Hûn dizanin bi sedhezaran belkî bi milyona Kurd hene û ev xwe Kurd dibînin yanî te ana ji wan pirse dibê em Kurd in. Li tenê li Hemayê behsa 500 heya 700 hezar Kurd tê kirin. Li Şamê her wiha heya li Der'ayê jî heya li Qunêtrayê jî malbatê Kurd û eşîreyên Kurda hene. Ji ber vê yekê wê Kurd wek netew werin qebûlkirin, werin bi cih anîn. Ev peyman naskirina Kurdayî, naskirina îradeya Kurdayî, naskirina vê serdema nû yê piştî ketina rejîma Esed tê bîra we rejîma Esed bawerî û yanî qebûlkirin nedianî. Kurd nas nedikirin. Tim pirsgirêka Kurda dixist warekî ewlekariyê de, tim red dikir digot pirsgirêkek siyasî tune yê, na tiştek bi vî şêweyî tune yê. Em karin bi meseleyê ewlekariyê û nizanim çi di vê çarçovê de bû. Ji sala 1950 û heya 63 ku Partiya Be'es hat û heya heftê ku Esed înqilab derbe çêkir li dijî hevalê xwe heya hatina Beşar Esed sala du hezarî bi vî rengî didan û distendin bi Kurdan re. Ev peymana ku li Qesra Gel li Şamê çêbû guhertinek dîrokî bû di dîroka Sûriyê de, tarîxa Sûriyê de êdî Kurd hatin naskirin. Ev aliyek aliyê din îradeyek eskerî hat naskirin, qesedê yê bi heqa qurbanî, bi heqa tedhiyatê van salan ê dirêj, bi heqa şehîd. Ya sisiya rêveberî wek îdarî yanî wek rêveberiyek statû ku navê Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê jê tê gotin, ew jî li Şamê muxatib hat girtin û wek îrade hat naskirin. Ev peyman hat îmzakirin, gelek xalê girîng tê de ne ji bo yanî ji bo me Kurda xalê gelekî girîng tê de ne û ji bo Sûriyê jî ku ji wî rengê xwe yî nijadperest û yekalî xelas bibe ew jî şensekî dîrokî ye bi rastî. Belê, baş e birêz Luqman, birêz Doktor Tariq Hemo behsa xala netewa didwan li Sûriyê kir, ew jî gelê Kurd e lê di xala didwan ya peymana ku diho hatiye îmzekirin de behsa Kurdan hatî kirin ku weke civaka Kurd civakek resen a gelê Sûriyê bû divê tevahî mafê wê di destûrê de parastî be. Ger destpêkê em li ser weke peyv yan jî wateyê rawestin çima hatiye danîn civaka Kurd ne jî gelê Kurd ger em behsa wateya di navbera her du de bikin ku gelê duyemîn ê di Sûriyê de yan jî netewa demokratîk, netewa Kurdê ê herî zêde û hatî danîn civaka Kurd cudabûna di nava civak û gel de çi ye di peymanek bi vî rengî de. Ana ji bo xala duyemîn ji bo mafê Kurda ji xwe kesek nikare înkar bike ku Kurd miletekî li ser xaka xwe jiyan dikin. Lê di vir de dema tê xwendin Ez dibêjim hinek gotinekê jê ji bîr dikin. Di xwendinê di nivîsandina ku hatiye. Dema ku dibêje civaka Kurd civakek resen e. Cudayî yanî tibê civaka Kurd tenê tamam weke gote got gelek pirsan serê me re diçê dikin. Lê dema ku tu dibêje civaka Kurd civakeke resen e di hundirê Sûriyê de êdî ku îro aneka hemû kes Ama ji cem xwe de ê ku li me guhdar bike derbasî Google bibe bêje mafê civakê resen di hundirê dewleta de çi ne. Yanî îdî wê ji wan re rêz bikin. Hemû mafên ku weke netew têne dîtin hem serweriya wan li ser xaka wan, hem serweriya wan li ser berhemê wan, hem serweriya wan û pêşxistina çandê her wiha Derbasbûna wan hemû astên karmendiyê di wê dewletê de, evana tev de dema gotegot ev civakaya civakeke resen e, êdî evana tev de pê re têne weke xala têne rêzkirin û têne nivîsandin, evana di cîna de jî kesek nikare nîqaşê jî bike, evaya gerek tune be. Heta di hundirê wê de parastina xwe xweser jî heye. Gelê resen jê re dibêje gerek parastina wî resen xweser jî hebe ku wî biparêze ser wê xaka hene. Ji bo wê xalên ku civakeke resen li ser xaka wê wê diyar dike li gorî belgeyên netewên yekbûyî wisa hemû mafê gelê Kurd Aneka hinek dibêjin ne gotî gel û ne gotî netew û nizanim çi lê dema ku here meyzê bike li van xalê ku civaka resen li ser xaka xwe jiyan dike mafê wê çi ye wê dûr dinas bike ku hemû daxwazên ku ew dixwaze weke gel di hundirê Sûriyê de êdî ev civaka resen wê hemêz dike. Ya dîtin gotiye li di hundirê destûrê cî bê parastin. Ne tenê bes gotî civakek resen e. Na dibêjî civakek resen e û li gorî wê jî gerek di hundirê destûrê de jî mafî bêne parastin. Yani ez çawa bêjim tiştekî hemû kes nas dike te got civakek resen di hundirê welatekî de û ya didin tekîdeke dîtir jî hatiye bi ser de divê di hundirê destûrê de jî bê naskirin. Yani evaya êdî weke tekîdeke ser tekîdekê. Got gelê Sûriyê, gelê Kurd di hundirê Sûriyê de gerek bigê mafê xwe. Ana hinek dibêjin çima negotiye şeab yani gel. Ana ji bo wê gelek eşkalî heye. Dema ku tu dibêjî gel yanî şab di şîrova siyasî de di belgeyên siyasî de gerek tu xwedî dewlet bi. Yanî ji gel ji hemwelatiyê dewletekê de jê re dibêjin şaba wê dewletê, gelê wê dewletê. Ema dema ku dewletek tune be ji civakekê re tu nikare bêje mînak şab. Evaya ser asta prensîbên û belgeyên siyasî ku hene û heta di hundirê netewên yekbûyî vî rengî van meselana tên şîrovekirin. Yanî hemû tişt ne li gorî xwestekê ye. Ya bira ez wilo bim û xilas. Na, li gorî dinyayê mustelahat hene, naskirina wan nava heye, li gorî wan naskirina tu mecbûr tu jî nivîsandinê xwe deyne di hundirê wê de. Yan yeka din heyî dibêje temam weke gel yanî weke şab tu karî ji netewekê re jî bêje. Ewaya jî rast e, ew jî heye. Lê ewaya di nivîsandinê siyasî de, di belgeyên siyasî de gelekî zeîf e got ji bo netewekî vê jî gerek gel be û bê dewlet. Ji bo wilo pîvanê ku tu ji netewekî re bêjî gel e, ji civakekê re bêjî gel e, gerek statoyekê wê hebe. Yanî dewleteke wê hebe, ewekî wê hebe. Û evaya weke Kurd di hundirê Sûriyê de kesekî tu carî dewlet nexwestiye. Ev yek ya dîtir jî xwestekên ku îro têne xwestin negotî kam bibine stato bibin dewletek ê ji bo wê wextê ku xwestek ew baye got a gelê Kurd êdî dixwaze Bakur Rojhilatê Sûriyê tê bibe statoyeke başqe serbixwe û îşê me bi hundirê Sûriyê tune ka em hûn îtîfaq bikin ser vî esas. Lê îtîfaqa ku bûye hemû di hundirê Sûriyê de ye ji bo Sûriyê ye Di hundirê wê de wê bibînin civakeke resen di hundirê Sûriyê de. Weke min got hemû kesê ku belkî hinkî bawer neke ji axaftinê min dibêjin îro kare li Googlê vegere bêje gelê resen li ser xaka yî mafê wî çi ye. Wê çaxê kêmanî ji bo mafê Kurda derkevin ew ê derkevin ji xwe evaya nexşerê ye. Hîna ke kêmanî deh meh jêr divê heta ku ev tiştana bi cih bibin, wê çaxê komîtê ku wê dan û standinê bikin, ew ê bikin karin gelek tişta heger kêmanî tê de hebe û mafa bi giştî weke kê dibêje naparêze yan misogeriyê nadê karin derbas bikin. Ev xalana hatine Bingehîn in, ne dawiya îtîfaqê ye, ji bo wê komîtê ku hene ew in, çi qeşî şareza bin ku karin xwestekê gelê Kurd û hem xwestekê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê di hundirê wê de bi cî bikin û karibin bikin xalên destûrî, êdî ew ya ser şarezabûna wan dimîne û ji xwe dawiyê de jî ser zerfê siyasî dimîne. Tu nizane piştî demekê belkî zerfên bêne guhertin. Îdîn xwestekên netewên di hundirê Sûriyê de, pêkhateyên Sûriyê de bêne guhertin, mimkun e zerf ew bibin. Yanî ev tiştana hîna ke em di pêvajoyeke demkî de ne. Ev pêvajoya demkî dibi zêdeyî salekê jî bistîne, du sala jî bistîne. Ji ber weke Rêveberiya Şamê diyar kiriye dibêje gerek destûr di sê sala çar sala diçe bibe. Ê wê çaxê dema ku destûr gerek sê sala çar sala çêbibe ê evana jî ez dibêjim wê wê demê bikişînin yanî. Yanî ne mumkun e ku li ser tişta bê li hevkirin û hîna destûr tune bi ya prensîbê wê tune bin. Mecbûr e aneka êdî li gorî wê jî Rêveberiya Xweser hem Hêzên Sûriya Demokratîk hem netewên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bibin nûnerê wan bibin endamê komîta nivîsandina destûrê yanî prensîbê wê deynin binivîsînin ji ber wê hînake sê sala çar sala û Sûriyê li ser wan prensîba meş. Ji bo wê giring e Weke dibêje xeta wê trênê bê danîn ew jî gerek endam ji Bakur Rojhilatê Sûriyê di hundirê wê de hazir bin da ku li gorî van xalê gihatine nivîsandin îtîfaqa ku doh li ser çêbûye li gorî wê prensîbên dewleta Sûriyeyê nû û sîstema wê siyasî diyar bikin. Belê, baş e ger hûn behsa komîteya nivîsandina destûrê dikin, Lê beriya wêna xalek girîng heye ya xala sisiyan di peymana ku hatiye îmzekirin de ew jî a agirbest û rawestandina şer li ser tevahî erdên Sûriyê. Ma ne pêwîst bû piştî îmzekirina vê peymanê yekser agirbest were bihata cîbicîkirin. Yan jî êrîşên li ser bendava Tişrînê were rawestandin? Ana ji bo mesela agirbestê meselek nakok di hundirê Sûriyê de. Ji ber hemû hêzên ku hene, hêzên ji wan nedibin serweriya rêvebiriya Şamê de ne. Yanî mînak ê ku şer aneka hîna jî li bendava Tişrînê berdewam dikin, li gorî bangên rêvebiriya Şamê tevnagerin. Li gorî kê tevdigerin? Li gorî bangên rêvebiriya Enqereyê tevdigerin. Baş e lê ew jî di kongra serkeftinê de tevlî nava vê desthilatê bû. Ana ji bo di kongra serkeftinê de devlî bangê bûn ew ê bûn mijareke dîtir e. Yanî xwestin rewatiyekê bidin xwe lê di encamê de di alê warê pratîkê de pê nepêkanîna biryarên ku derkeve jî û evana hatin diyarkirin eşkere bûn. Yanî îro jî li gor berî derva stûdyo dibin dibêje nûçeyek heyî dibêje êdî Enqerayê xwestî hemû komên çeteyî pê ve girêdayî serokê wan koman bêne civîneke li Enqerayê hazir bibin. Evaya çi dike? Tekez dike ku ew tiştê em dibêjin erê ew kesana çûn kongrê serkeftinê lê wan xwest meşruiyeteke ji xwe re bibînin û di endamê di encamê de jî hemû karê xwe weke berê bikin. Ji bo wê ya îro tê xwestin ji rêveberiya Şamê ku bi rengekî ji renga helwesta xwe bide diyarkirin yan ev kesana êdî bi wa ve girêdayî ne û weke dibêje biryarê wan pêk nayîne yan wê bêje ev kesana ne me ve girêdayî ne û wê çaxê jî mecbûr e ew û Qesedê bi hevdû re şerê wan hêza bikin û wê kombûna gelêrî gihînkî li dora wan heyî jî ji dora wan bixînin û bêjin ev kesana dijî yekbûna Sûriyê kar dikin û êrîşî welatiyê Sûriyê dikin û dixwazin komkujiya çêbikin. Belê baş e, min dixwest heman pirsê jî derfetê tê dibidim Doktor Tariq Hemo ji Almanya. Doktor Tariq ger em behsa heman xalê bikin weke birêz Luqman Ehmê jî anî ziman, ji xwe di kongreyê serkeftinê de Emşat û Hemzat jî tevlî bûn û Gotin em di bin sîwana hikûmeta Sûrî yan jî desthilata Şamê de ne, lê bi awayekî rasterast ew girêdayî Enqerê yan jî girêdayî Tirkiyê ne. Em bêjin niha piştî îmzekirina vê peymanê, wek her kes jî dizane çendîn civînên Ehmed Şerh bi milê Tirkî re hebû. Beriya hefteyekê jî civîna wî bi îstixbaratê Tirkî re hebû li Şamê hatibû lidarxistin. Ger em behsa vê yekê hinekî berfirehî bikin, ev peyman ne li gorî dilê Tirkiyê hatiye nivîsandin. Gelo desthilata Şamê wê çawa karibe her du aliyan em bêjin Tirkî û em bêjin wek çeteyên El-Emşat û Hemzat û kesên girêdayî wan dabeşiyekê yan jî wekheviyekê di nav wan diçêke da ku wan têxe bin kontrola xwe? Wê karibe êrîşan bi awayekî rastîn rawestîne yan jî wê karibe vê yekê Tirkiyê razî bike? Yanî mesele ji vê yekê mezintir e bi rastî. Ev peymana ku hat imzekirin pêşeroja Sûriyê diyar kir. Yanî aramiyeke ecêb çêkir. Yanî çend rojê berî me di çend rojê derbasbûyî de Me dît bi 40 bendava Sûriyê sahil hate kirin. Ew xebatê sê mehê ku Ehmedê Şer'u û rêveberiya wî bi alîkariya welatên Ereb û bi alîkariya gelek welatên navnetewî jî dikir, ew kar pûç derxist, vala derxist, ew dîsa hat niqta sifrê. Ev peymana ku li gel birêz Mezlûm Ebdî hat imzakirin, şensek bû, firsetek bû, yanî çi dibêje tewq necat bi erebî dibêje. Yanî ji bo wî wek gotî benê ku avêt bîrê û ew ji pê bîrê derkeve. Ji bo firsetek mezin e ji bo Sûriyê. Ev ev peyman piştgiriyek navnetewî distîne û piştgiriyek erebî distîne. Niha tu bala xwe bidê hemû welatên ereba daxuyanî derxistin. Welatên ê civaka navnetewî, Amerîka, Ewropa her kesî daxuyanî derxist got em li gel vê peymanê li gavek gelekî girîng e. Ev tê wê wateyê ku piştgiriyek erebî mezin heye. Welatên ereba piştî derketina Îranê ji Sûriyê naxwazin ku Tirkiye xwe li Sûriyê bi cih bike. Belê. Û di rastiya xwe de Ehmed Şerh jî naxwaze. Ji ber ku Tirkiye hîn bi çavê serokê mîlîşyakê lê dinêre. Hîn bi çavê ew kesê ku komek wî çekdar hebû û li Idlibê desthilatdarî dikir û wir jî çend bargehên eskerî yê Tirka hebûn, alîkarî didanê yan jî li gel Rûsa û li gel Esed nedihîştin êrîşê mezin li dijî wî werin kirin. Ew dixwaze ji vî qalibî derbikeve. Ew dixwaze bibe serokê Sûriyê. Sûriye wek welatekî ereb nêzîkî ereba bike dîsa vegere himêza ereba. Li vir ev Hemzat û Emşat û nizanim çi alav in. Alav in wê werin yan wê ji holê werin rakirin. Ji ber ku rola Tirkiyê îro tê xwestin ji holê werin rakirin. Tirkiye li Sûriyê ku karibe Bargehên eskerî ava bike, ku karibe sînorê deryayî xêz bike da ku gaza Sûriyê ji behrê derxe û ji bo xwe bibe, ev yek pêk nayê, destûr nayê danîn. Yanî me dît dema ku Tirkiyê behsa sînorên deryayî kir û got em ê werin îmze bikin, Şamê ev yek nekir, piştî wê bi çend roja Misir û Yûnan û Qubris civînek ser asta serokên welat pêk anîn. Li dijî vê yekê derketin. Mesela Sûriyê wek Tirkiyê xeyal dike ku ew karibe bigire dest xwe û ciyê Îranê dagire, pêk nayê. Ez wilo dixwînim ku ev peyman ji bo xurtkirina eniya hundirîn ya Sûriyê û ji bo xurtkirina helwesta welatên Ereb gelekî girîng e. Li vir Tirkiye zererê dibîne. Tirkiye ya xwe pêk neanî wê çi bike wê van kesana bide xebitandin lê li gorî xala peymanê ya ku rawestandina êrîşên eskerî ev tê xwestin ku niha dewlet helwestê nîşan bide, dewlet ji Tirkiyê bi awayekî fermî di riya Yeketiya Ereba û di riya Neteweyên Yekbûyî bixwaze êrîşên xwe rawestîne. Ji ber ku niha Qesedê û herema Bakur Rojhilatê Sûriyê fermî piştî îmzakirina vê peymanê beşek ji dewleta Sûriyê. Qesedê û heremê desthilatdariya Şamê nas kirin, Şer'e nas kirin wek serokê demkî. Ev ana tê xwestin ku Şam di warê diplomasî û siyasî de gava bavêje û li hemberî vê dagirkeriyê û êrîşên dewleta Tirk bisekine. Ji ber ku Hemzat û Emşat ew ê ku komkujî li sahil li dijî Elewiya pêk anîn, niha em dixwazin ew mesele gihîşt tê kevstiyê wan, yanî Şam jî dixwaze xwe bişo û têxe hestiyê wan de. Evana gerek wek hebûnek siyasî û eskerî bi dawî werin anîn. Yanî dawî li wan were anîn da ku dewlet ji nû de ser esasekî rast dirust bibe. Heke tu hîn tu li wan bipirse û tu li Tirkiyeyê bipirse ew ê dewlet dirust nebe û ewqa xebata dewletên Ereba û heqa piştgiriya ji bo El Şer'e ya diplomasî û aborî û ragihandin yanî televîzyonê wan telefonî me dikin dibê helwesta te erênî li hemberî peymanê. Ge em bêjin na ne erênî me beşdar nakin. Belê. Me yanî ew tam destekê din vê peymanê. Divê em vekirî biştexilin. Berî wê ne wilo bû. Berî wê yanî te nikarî nîv rexne li rêveberiya Şamê û Şer'ê bikira destûr nedan. Yanî televîzyonê ê ê Xelîc em em bêjin tam jêr propaganda dikirin. Bêsînor propaganda. Yanî te karîbû belkî hakimê wan rexne bikira, mîrê wan rexne bikira, bes te nikarîbû Ehmedê Şer rexne bikira. Ev yek hat guhertin. Niha bi vê peymanê Qesedê Bakur Rojhilatê Sûriyê bûn beşek ji dewletê fermî. Birêz Mezlûm Ebdî îro serokekî Sûriyeyî ne yanî serokê Qesedêyî, serokekî Sûriyeyî. Yanî yek yanî yek ji du kesa yê ku Sûriyê bi rê ve dibe. Û me dît, dîmen me dît, me me hemiya bi çavê xwe dît. Ji ber vê yekê rola Tirkiyê qels bî. Ka îro pê bi Tirkiyê wê çi bike? Wê bifikire ku diyalog û aşîtiyê pêşxe bi Bakurê Kurdistanê û bi Rojava re yan jî wê bifikire hîn vana sor bike û texrîbata bike. Ev Belê, mijara herî. baş e. Doktor Tariq xala we behsê kirê yan helandina Emşat û Hemzat û çeteyên girêdayî Tirkiyê Gelo girêdayî xala pêncan di peymana heştxalî ya di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e de ya garantiya vegera bi ewle ya koçberên ji Serê Kaniyê, Efrîn û Girê Spî li warê wan? Ev gelekî girîng e ji ber ku du mijar gelekî girîng in. Yek jê êrîş li ser herêmê bisekinin. Ev çete werin kontrolkirin, dewlet wan kontrol bike, ew dewleta ku îro îmze kir birêz Mezlûm Ebdî re, ew dewlet gerek van çeteyan kontrol bike û ji Tirkiyê bixwaze êrîşê xwe dawî bîne. Ev yek ya dida vegera Efrînê û Serêkaniyê û herêmên din, em behsa bi sedhezaran Kurd dikin. Ev xalek gerek were pêkanîn. Yanî yek însanê ku derketibe, derbider hatibe kirin, koçber bûbe gerek vegere. Vegere çawa? Vegere ser mal û milkê xwe, ser erdê xwe û were tewîzkirin. Çi xisara ku lê bî jî ev piştî wê mîkanîzma wê dikarin komîte pêk bînin û nîqaş bikin. Lê evana xalên bingehîn in û destkeftiyên gelekî mezin in. Yanî ew êrîş û ew dagirkerin gerek dawî were anîn, gerek miletê me vegerin. Ha miletê me bi sedhezaran dipirse dibê em ê kengî vegerin. Kêf dikin, şa bûne ku ev peyman hatiye îmzekirin. Ev serkeftinek siyasî ye. Yanî serkeftinê eskerî hene û serkeftinê siyasî hene. Ev serkeftinek siyasî ku te bê şer û bê qurbanî eskerî te anî bi cih. Tiştekî ne ji rêzê yî, tiştekî gelekî mezin e. Ji ber vê yekê tekoşîn piştî vê peymanê dikeve warê diplomasî û siyaset û ragihandinê. Em hemû berpirsyar in ji bo em eniya Qesedê û Kurd û Birêz Mezlûm Ebdê xurt bikin. Û em karibin van xwesteka li ser wan ferz bikin û tim van xwesteka vejînin û bidin pêş. Ev gelekî girîng e. Belê, baş e birêz Luqman, pirsa me ji we destpêkê ma heger niha em dibêjin kongrê serkeftinê Emşat û Hemzat û bi giştî tevlî nava desthilata Şamê bûn yan jî wezareta parastinê ya desthilata Şamê yan jî hikûmeta Sûriyê ya veguhêz bûne. Ger ev hêz êrîşên xwe rawestînin yan jî Ehmed Şerh sînorekî ji wan re deyne ku êdî êrîşên xwe rawestîn wê Tirkiye karibe bi tena xwe êrîş bike. Ya din jî ger ev êrîş werin rawestandin wê yekser ev çete ji herêmên dagirkirî derkevin bêyî tu em bêjin bêyî ku berî bavêjin Tirkiyê yan jî berî bidin Tirkiyê bêjin çetê xwe derxin. Gelo wê Sûriyê bi tena xwe karibe van herêman rizgar bike? Ji bo vê meselê dema ku ev komên çete erê kirin biryara Şamê ku agirbestê pêk bînin, Nerîne ve di wê Tirkiye nikaribe yekser êrîşê Sûriyê bike. Wê çaxê ji ber heta aneka Tirkiye dibêje dibê şerê ku heyî navxweyî tevî ku ew destekê dike û ew li pêş e û pêlanê datîne hemû tiştî jî dike di aliyê lojistî de di aliyê silah de di aliyê zexîre de di aliyê fîşeka alevana teva jî dide û tevî wê sadema ku hinek jê re dibêjin ê dibê Sûrî xwe bi xwe şerê hevdû dikin ev ne ew ê me ye. Lê dema ku ev kesana bêjin ê me îdî me şer sekinan em nema şerê Rojhilatê Feratê dikin wê çaxê nerîna me di Tirkiyê wê têkeve rewşeke gelekî tengezar de û wê nikare bi berê xwe bide hemû dewleta dibêje wela ez ê êrîşî Sûriyê bikim û ez ê xaka wê dagir bikim. Wê çaxê jî mecbûr e ta ku wargehê wê ku hene yan bargehê wê ku hene jî vekişîne ji hundirê Sûriyeyê. Evaya bi rastî dimîne ser wan hêzên ku pê ve girêdayî yek ya dîtir li ser helwesta Şamê çi qêsî wê cidî bi ji bo agirbestê û ji bo qutkirinê di navbêna wê û pêlanên Tirkiyeyê de yanî nebe destek ji bo pêlanên Tirkiyê pêk bê. Ya dîtir yanî hinek kes dibêjin temam îdî ma ev kesek tewan kirin wê çawa be. Yanî aneka di rewşa Sûriyê ku têr derbas dibe mecbûr e dadbendiya veguhêz çêbibe. Di hundirê wê de çi kesê ku tewan kirine, gunehbarî kirine, heger tekez bû ku vana ev karana kirine mecbûr e ceza xwe bistînin li gorî wê li ser xaka Sûriyê bi tevayî û evaya jî derbasdar e ji bo kujerên ku îro xelkê li berava Sûriyê jî dikujin ji bo wan jî derbasdar e. Û her wiha ew kesên ku di hundirê rêvebiriya Şamê berê de bû jî tewan dijî gelê Sûrî dikir ji bo wan derbasdar e û her jî ê ku di hundirê komên çete dijî hebûn ku tewanî bi ser gelê Sûriyê tanîn. Evaya yanî dadmendiya veguhêz ji bo hemû kesê di hundirê Sûriyê de û tewan lê kirine derbasdar e wextê ku. Delîl hebe govana ev karê xerab kirine, her yek li gor karê xerab kiriye gerek cezayê xwe bistîne, yanî ji bo vaya jî ji bo hemû kes zanibe. Yanî ê koçberî bi serê gelê Efrînê de aniye ne mumkun e li mala xwe rûnê û bêje wela ez di şoreşê de bûm min tiştek nekiriye. Na, mecbûr li gorî wê dadmendî çêbibe, li gorî wê cezayê xwe bistîne. Her wiha Talankirina ku hatî çêkirin, guhertina demografîkî ku çêbûye, evana giştik sererast bibin. Ê avaya dem jêr dibe, yanî ne dema rojekê ye û du rojayî û salekê û du duayî. Yanî di rewşa ku Sûriyeyê têr derbas bûye, rewşek gelkî xerab bû, gelek tawan çêbûn. Ji bo wê nerîna me de ana ya giring e ku helwesta Şamê. Wê bi çi rengî wê helwestê bide ji bo êrîşên ser Bendava Tişrînê her wiha ser Rojhilatî Feratê evaya giring e. Kesên dîtir wê bersivê bidin wê erê bikin ya na. Ya dîtir ji xwe dadmendiya veguhêz ewaya ne hewceyî kes tê de biaxive jî yanî. Îdî ji prensîbên ku welatek ava bibe piştî şerê navxweyî gerek ew dadmendiya veguhêz çêbibe. Ya dîtir ca dîsa tekez dikim dema ku ev komana biryara xwe bidin ku wê li gorî Şamê tev bigerin, êdî destê Tirkiyê ji hundirê Sûriyê tê kişandin û wextê bixwaz dirêj bike jî ji xwe wek ku hemû kes dizane hemû dewlet jî her yek li berjewendiyê xwe digere û ne ji berjewendiyê van dewletên ku îro zext kirin li ser rêvebiriya Şamê ku Ev peyman çêbibe ku destê Sûriyê di hundir destê Tirkiyê di hundirê Sûriyê de dirêj be. Belê. Baş e Birêz Luqman gelo çi garantî pêwîst e da ku koçber bi rastî bi awayekî ewle vegerin ser warê xwe? Ana di sê xal hene me re kar balê bikişînin ser. Yek jê ew kesên ku xanî gundên gelê Efrînê Yanî dest danîbûn ser ana vedigerin cihê xwe. Yanî ew cihana vala dimînin. Ya duyemîn bi serweriya yan bi biryara ku wê Şamê derkeve bêje gelê Efrînê ya hemû gelê ku ji welatê xwe derketî koçber bûyî gere vegere welatê xwe îca di hundirê wê de jî dimînin ya sêyemîn ewlehiya demkî ya ku wê pêr bimeşe ji bo heta ku ev kesana li ser Bê vegerin ser milk û malê xwe. Ê evana dem jêr divê. Lê li gor agahiyên ku li cem hene dibêjim gelê me ya Efrînê wê pêl bi pêl vegere. Dibi pêla yekemîn di demek gelek nêzîk de jî êdî vegere. Garantî heye ji bo vegera wan? A bê garantî venagere. Garantî heye ji bo vegerandinê. Û ji xwe tiştê ku hûn dibînin di peymanê de jî ew heye derxistî pêş. Ya dîtir Hêza ku wê garantiyê bide wê çaxê ez dibêjim nîqaş ser çêdibanek. Wê ew hêzana kî bin, wê tevlî hev bin, wê beşek bi, wê çawa bi. Evana hinek guftugo jêr têne li cêre lazim in. Ê ji bo wê dema ku encamê wê jî derkevin êdî yekser û haziriyê vegerê jî dibin ez bawer im yanî wî rengî. Belê. Baş e. Ji bo dawî dike. Na ne bi dawî kirine me dixwest em veguhêzin xaleke din ji xwe xala herî girîng e lê kerem bik tu piştegaliyê tu berdewam Na min got belkî tê bi dawî bike ji ber xala daya dawî giring bû em ser biaxivin. Ji xwe eyn ew xal maye em ê ji xwe têxin nîqaşê lê te maf hinekî ji Diktor Tariq zêdetir birî ez ê berê xwe bidim li ser Skype Diktor Tariq ji Elmanya li hêviya me ye. Diktor Tariq ji bo xala tevlêkirina tevahî saziyên sivîl û leşkerî yên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nava rêveberiya dewleta Sûriyê de, di nav wê de jî hem dergehên sînorî, hem balafirgeh, hem jî em bêjin xalên petrol û sotemenî û xazê ne. Hûn vê xalê çawa dibînin? Niha gelek kes li vê xalê dinerin weko ku wê ev her tişt di bin destê dewleta Sûriyê de be. Lê ger em di kûrahiya van xalan de bibînin, hûn çi dixwînin ji vê xalê? Yanî ew komîteya ku were avakirin mekanîzmiya van van xalan wê pêk bîne. Bêguman yanî ev xal jî nav de dewleta Sûriyê ma Bakur Rojhilatê Sûriyê jî dewleta Sûriyê ye û ew kesê ku niha rêveberiyê dikin jî dewleta Sûriyê ne. Yanî dewleta Sûriyê ne tenê Şam û û ew kesên ku desthilatdarî girtine dest xwe. Dewleta Sûriyê herêma herêmê me jî dewleta Sûriyê ne. Dikare li wir jî bi navê wîzareta yanî jî bê çi mudîriyet jî dibêje ne rêveberiyê ê ê ku li wir mesela sotemeniyê û mesela belafirgehê û deriyên sînor û evana karin wan jî bi rêve bibin. Yanî komîte wê van mesela nîqaş bike ez bawer nakim yanî kes ekstra û ji Şamê û ji nizanim ji kur werin gor dîse wek mesela rejîma Esed û bavê wî desthilatdariyê bikin wê wî şêweyî nebe lê wê li jêr navê dewletê Ji ber meseleyê nav netewî yanî ana belafirgeha Qamişlo mesela dewlet dikare bi rê ve bibe ser navê dewletê yanî wê tevger û liva belafiran çê bibe û deriyê sînor jî mesela bi dewleta re dewletê wan îdare bike lê kesên li ser wê ji heremê bin bêguman yanî ew jî dewlet in ew jî Sûriyî ne mesela em wê nasnamê û em wê Hemwelatiyên tenê ji bo Şamê nedin yanî ne ew ne ew tenê Sûrî ne û ne ew tenê biryarê didin. Heremê me jî Sûrî ne ew jî biryarê didin. Ez bêm wê bi şêweyekî nenavendî were qebûlkirin. Belafirgeha Qamişlo gelekî girîng e bi rastî. Niha heremên Bakur Rojhilatê Sûriyê belkî yek milyon însan ji dervî welat heye. Ewana dikarin Ji Ewropa dikarin, ji Emrîka dikarin, ji hin welatên din, welatên Ereba meselen yekser werin Qamişlo peya bin û li wir herin yanî malbatê xwe bibînin. Ev jî xalekî gelekî girîng e. Lê ez dîsa dibêjim em ana her tiştî cem xwe analîz dikin û li gorî texmînê xwe em dibêjin. Lê ev komîte wê mîkanîzmeya van gavan nîqaş bike û destnîşan bike. Belê baş e birêz Luqman hûn xalên di nav xala çardan de çawa dixwînin weke partiyên siyasî hûn van xalan çawa dibînin? Taybet a tevlîkirina tevahî saziyên sivîl û leşkerî di ê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de dergehên sînorî û balafirxane û xalên petrol û gazê ji bo dewleta Sûriyê. Ana yê ku bala xwe bide ye bi zimanê erebî xwendina wê dibêje demic. Di zimanê erebî de di zimanê erebî de evaya tevlîbûn e. Yani di zimanê erebî de demic heye, indimam heye, dam heye. Dema ku dibe dam, tê dam bibe û tişkî te wek keyanek ew tê xuya nake. Dema ku tu dibê indîmam du beşê wek hevdû ne û bi hevdû re karekî hevbeş dikin. Dema ku tu bê demic îdê her du tên bal hevdû û tiştekî nih derdikeve. Bi hev re bi rê ve dibin. Tiştekî nih derdikeve. Ew tiştaya wê çi be, wê çawa be, ev ya ji xwe li ser diyalogê dimîne, li ser guftûgoyê dimîne, li ser govegerin bi xalên dîtir yê destpêkê. Li gorî wê evana derdikevine pêş. Ya dîtir yanî hemû kes wisa difikir ku weke ku hemû tiştê vê dinyayê di destê rêvebiriya xweser de ye û diyo hemû tişt dest wê here. Yanî kesek nafikire nabêje wela tiştê ku li Şamê û li Sûriyê tevî jî wê bibe beşek ji para rêvebiriya xweser jî. Yanî em difikirin wisa ji berhemên petrolê ji li Cizîrê pêv tune ne. Na, berhemê petrolê wek ana birêz jî got li Behra Spî jî hene û berhemê petrolê di Badiyê jî hene û ew ê jî hene û ji yê ku li cem me pirtir in bi dehê cara jî. Ji bo wê kesek nefikire ku aneka ev vaya hemû tişt êdî ji desta diçe. Na, evaya dibe ê hemû welatî û berhemên ku li deverê dîtir jî hene dibin yê me. Evaya beşekî ya dîtir ji bo rêvebirinê di nerînê min de wê wisa be. Wê ser van bingeha be. Yanî yê ku mecbûr e gerek bi navendê ve girêdayî be, tiştin hene mecbûr e bi navendê ve girêdayî be. Tu nikare ne bi navê girêde. Lê wê karmendê wê ji heremê bin. Her wiha karmendên balafirê, karmendên dergehê, karmendên yê dîtir. Yanî ev meselana kesên ku bêjin kesên ji dervey heremê bên, heremê bi rê ve bibin û li ser biryarê bistînin ew wê evaya qutkirî bin. Belê em karin vê xalê girê bidin bi xala yekem dema we behs kir di destpêka bernameyê de ku tevahî ol û mezheb û çi kesên Sûrî be karit tevahî saziyan de kar bike. Temam, karin heta asta herî bilind. Ya dîtir ji bo doza Kurd. Ji bo doza Kurd wê komîteyeke taybet ji bo doza Kurd di hundirê Sûriyê de ava bibe. Ew jî weke komîteyên dîtir yê Rêveberiya Xweser, komîtak ji bo doza Kurd û çareserkirina wê û çawa mafên gelê Kurd îdî di hundirê destûrê dibêne nivîsandin. Nema got evaya nexşerê ye, xeta qalind ji bo mafê gelê Kurd, yê dîtir komîteyeke Kurdî ji bo doza Kurd wê ava bibe, îdî ew ê danûstandinê bi Rêveberiya Şamê re bike ji bo bicihkirina mafên Kurda di hundirê destûra Sûriyeyê nû de. Belê, baş e li ser vê komîteya Kurdî Kurdî wek partiyên siyasî taybet lihevkirin çêbûye? Yanî ez karim bê 99 giyayî encama dawî. Belê, baş e em karin veya girê bidin bê komîteyên cîbicîkar ên berpirs ew yên ku wê vê peymanê cîbicî bikin heya dawiya vê sala 2025 an xala dawî ya peymanê. Komîte hatine avakirin xala dawî ya peymanê dibêje komîteyên cîbicîkar ew in yên ku vê peymanê cîbicî dikin heya dawiya vê salê. Rast e, komîta doza kurdî wê başqe be, wê ji kurda pêk bê. Komîteyên dîtir wê ji hemû pêkhateyên Rêveberiya Xweser yê li herêmê hene wê pêk bên. Her yek li gorî mijara ku eleqedar wê nîqaşê bike mînak yê ya perwerdê. Komîteyek perwerdeyê hebe, komîteyeke şaredariyê hebe, komîteyê tenduristiyê hebin, komîteyên yanî hemû komîteyên ku beşê kar li vir hene û di hundirê Şamê de jî eleqeder in wek hevdu wî karî dikin, wê komîte jê çêbibin, li ser wî esasê wê nîqaş bibin, çi qeysî wê girêdana van saziyan bi hundirê Şamê re be, hinek sazî belkî negirêdayî bi Şamê jî. Yanî pirsgirêk tune ye. Dûr de ema nîqaş we çi derkeve saziyên ku gerek mecbûr gerek girêdan pişamê re. Belê baş e. Ewana pirsa dawî ji ber dema min ji ber bi dawiyê ve diçe komîteyên ku bên avakirin yên hûn niha behsa wan dikin wê ji kîjan aliyan bin taybet wê ji her du aliya bin yên hikûmeta Şamê û yên Rêveberiya Xweser wê bi hev re bin. Temam wextî wek ku peyman hatî nivîsandin navêna Hêzên Sûriya Demokratîk yanî bêjin Rojhelatî Feratê û Şamê de wisa jî ew komîtê eleqedar wê ji Rêveberiya Xweser bin û komîta Kurdî ji xwe wê ji Kurda be wê bi aliyên dîtir bi Rêveberiya Şamê re guftûgo nîqaşê li ser bingeha xalên ku hatine imzekirin û li gorî wê îdî wê ziraveya binivîsînin heta ku bigihên encameke îtîfaqa dawî. Belê baş e Doktor Tariq ji xwe dema me jî ber bi dawiyê ve diçe derbarê komîteyên wê bên avakirin taybet komîteyên derbarê doza Kurdî û parastina mafê Kurdan di destûra Sûriyê ya nû de gerek komîte çawa tevbigerin? Ne ji xwe yanî Birêz Luqman jî diyar kir wê komîteyên hevbeş bin. Yanî ne wê komîteyê komîteyên yek alî bin ku aliyek beşdar bibe û diyalogê bi xwe re bike. Na du alî ne ji ber ku du aliya ev peyman îmze kirine û her du alî wê komîteyê ava bikin û van mesela bi hev re bi rê ve bibin û çareser bikin. Meselê hiqûqî hene, meselê eskerî hene, meselê rêveberî hene. Gelek mesele hene bi rastî ê destûrî hene. Ji ber vê yekê em niha em behsa ji ber heya dawiya salê dikin hîna çend meh mane 10 meh 11 meh mane wê ji xwe ew komîteyê ava bibin û wê ev van xalana jî cih bi cih bikin. Ew karê wan e karê me jî heyî bêguman em zêde hizra demokratiyê bidin pêş, em zêde kesên ku cinayetkarî kirine, kesên ku tevlihevî kirine, kesê ku hîna tevliheviyê dikin em wan deşîfre bikin. Em rê nedin ew kesana yê ku dixwazin vê peymanê têk bibin, beravêtî bikin, pûç bikin. Yanî ji aliyên wan jî kesên nijadperest hene, ji aliyê me jî hin kes hene ji wan werê bê em hêzek navnetewî Mezinên û û em yanî bargehê bargehê eskeriyê çi dibêjin ev ê ku teyara hildigirin û atom bombê me hene em ne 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 mesela ne rast e em di hundirê Sûriyê de ne em mafê xwe ser esasekî destûrî dixwazin ev yek pêk hatî bi saya heqa qurbanî û heqa tekoşîn wextê pêkanînê hatiye em heme alîkarê vê hêzê bin alîkarê. General Mezlûm Ebdî û Qesedê û rêveberiyê bin ku em karibin aşîtiyê li pêş xin ku miletê me jî dîsa vegere mal malê xwe û milkê xwe û em Sûriyê di we re naskirin aşîtiyek ji bo tevahiya Sûriyê derbasdar bibe. Belê baş e gelek spas Doktor Tariq Hemo lêkolîner di Navenda Kurdî ya Lêkolînan de ji Almanya. Hûn beşdarî vê bernameya taybet bûn gelek spas ji bo beşdarbûna we. Ser çavan. Her wiha li stîdyo gelek spas Luqman Ehmê hevserokê Partiya Keska Demokrat hûn mêvanê me yê vê xeleka taybet bûn. Spas ji bo we jî. Gelek spas temaşevanên Rojava TV bi vê awayî em dikêjin dawiya bernameya xwe ya taybet her şad û bextewer bin.